Vay vay. Xanî ki bi ser min û zarokê min dikeve tev geleca me giş ez dixwazim xanîkî baş destê min û zarokê me keve. Serî binî hew odekek me yê zarokê min her roj şev û rol hev dixin ji bo vê odekê ew zê zê çalişmiş bibim ew zê zê çalişmiş bibim doz derketim ji bo vî hewî ez digiriyam. Ez hatim hundir got ku po ew parçeyê jor bi ser min û zaroka ke ser doşeka min wan diket. Ez dixwazim yekî xwedî xêr destê xwe bavê me xanîkî baş zarokê min ava bike mala wî ava be. Ki dewlet didin me jî her wer têra me nake. Çar zarokê min diherin mektebê du heb li malê dimînin heşt kuflez vî hundirûyî de ne. Ba zivtan bi ser me dihat ke me çi bike me çilo bike. Baran bariye çipçipa dilop pay ser serê me de. Tuwalet tiştê tune ye heşa. Xwedê em feqîr in û sêle kûrik in. Kar çê me tune, xeva çê me tune. Em dixwazin ji wan xanîkek ava bibe û ka kesî me tune û xwedê van vî hala de ne. Xanî jî wa gişt dike ser me xera bibû. Wekî nezê bêm çi? Etir dirûma me nêrû. Û ez nesax im jî û qewet tune û Pîmiyê em giş bûne girêk û pir nesaxiya me heye û qeweta me tune em herin textor, em herin dera, em herin û tişkî me tune û hezar lazimiya dinyayê ji me re divê qeweta me tê nare, em feqîr in, em bêmûd in, em bêkes in, kom û kulis tê me de ye. Kam em jî mane heyrî Xwedê. Xwedê çêk. Ben yedinci sınıfa gidiyorum. Bana ait bir oda lazım. Görüntü olduğu için ders çalışamıyorum. Her çimento jî lê xistî bîş çûye. Me çimento.